Navê min Nesîbe, Sewadiyem Qeredaş û îsal pênc salê min ev nexweşiya kansêrê ev varsa kansêrê min peyde bûye. Ya Rebî çok şükür elhamdülillah. Em memnûn im emrê Xweda ye. Xwedê Teala daye mecbûr em emrê Xweda bi cî bînin. Ez zaf şakir im ji Xwedayê xwe re Ge ev ê ji dayê me em misilman in. Em ji pêxembera ne çêtir in, ji sehabiya ne çêtir in. Em war şehîdê Kerbelayê em ne çêtir in. Ez çûme kemoterapî dîm, yê êşîn tedawî min dî. Yanî çareyê tune bû elhemdê Xweda çok şikir elhemdulillah. Wala min sixintî dî lê emrê Xwedayê Xweda Teala a daye ser serê me ser çavê me. Berî nexweşiyê yanî çavê min lêv dibû tiştekî nuqsanî ketibî lê hema gozlik dixistê min dît. Lê piştî ez vê nexweşiyê ketim û çavê min îja temamî çû. Hate girtin hema ji îda qurbanê vide çavê min hew dît. Û îja çavek emeliyat kiriye yek maye. Îja çavê min tirim hem digot çavê min hebûn hema min qurana xwe bixwendana bîna min derdiket. Me çavê min e dî vêga jî min dixwend hema bi zorê. E wala hema bi evra xwe da heyanî min dixwend. Berê çavê min xweş dixwend vêga vêga çavê min yek dibîne ê him hindik dimîne. Ez rehet nikarim bixwînim. Yani bi zorê. Wala dixwest ez emeliyat bibim û çavê min xweş bibîne û ji xwe re Qurana Kerîm bixwînim. Û em vê ji xwe da dixwazin. Yana ji xwe her çar rojê dinyayê xwe rê diqedîne. Wala îmkaniya me tune. Li hebûna me yê xweşik çavê xwe emeliyat kiribûna, me yê Qur'ana xwe xweşik bixwendana. Wele bê Quran bîne wele îdara me nabe wele ez ez çûm sebeta ez sebeta bûm yanî zehf bi min zor tê. Yanî ez ya elhemdê Xweda çok şikir. Dîsa welleh dilê min ser vê roja ger çûm ew roj tê zehf di bîra min de tê wellehî nê Xwedê. Emrê Xweda xweş e. Tiştê Xweda emir bike pir xweş e.